Bereka me bak mala Mistê Çelê. Ana miştî bî yani gundê me, aîla me. Mala Xidir Axa. Mala Xidir Axa. Ondan sonra birayê xwe re bêjim, kurapê xwe re bêjim. Zîro mala Hecî Tofan Aslan. Mala Bana xayê ban vî tê heye lê. Ewana. Ana miştî bî. Mala Feqî Hesen da. Belê belê. Ewana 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 qolê wana hetanî Îdirê Murşît Agî hetanî mala Nebo Axa diçe. Kumkîna xas kumkîne yani. Erê tabî em digîne xwe de xwe dine ser reka. Xwe zîlî jî xwe dine ser reka. Ana miştî bî. Hani em hersê qabîla ha torun jî dibên em digîne reka yani toruna mala ew kes be yani ew torun jî du qesimin. Toruna malbatê toruna mala kose. Ha ratka dande babin Harun abi. Ha sadece kokana me ew ki hatiye Güneydoğu'yu Mardin Kızıltepe wan dera hatine ana tekiya sînî leger wira ana miştî bî heye. Millet diçe tê. Yani Berka Maziye dibêjin genel yani köken oradan gelmedir. Yani bu aslında biz aşiret olarak Kumki aşireti olarak biz şeyiz, şey değiliz. Ana miştî bî. Yani serê me diçe derkeve Seydê ew ki Mardin Kızıltepe wan dera. Ay yani esas mala me ra dibin mala Qarabişar, mala Qara Abdal. Qarabişar, Qara Abdal birayî hevin. Ha aslında em digîne mala Şeyh Hesen jî, mala Şeyh Hesen jî kumkîne anamış bî. Şeyh Hesenê Dambatê. Evet. Tabii tabii zaten em mala Şeyh Hesen em zav yaxinê hevin. Mesela ewana töreme Qara Abdal'dan töreme töreme mala Qarabişar'ın. Qara Abdal, Qarabişar zaten birayî hevê heqin yani açıkçası. Ona zarekine Harun abi. Ona töreme, ona zarekine nizam, ona mala şefkat az bejin wan ra. Şey berane esas anlamış gibi. Ha şey Hasan yüzde dambatê yine. Yani qismekî me xwe şey berane. Ha bak gundê malxal şi reskîne. Mala Mahayçi. Ona malxal binî baba reskiye. Bak. Mahayçi kumkiye zani yani daha nezikine. Eri eri. Aynen öyle. Ondan sonra paşvan. Paşvana pencereke keleri evana. Evana ziline, evana kumkinine. Gayet şey malxasna ev ki bejim eva ziro şey pencereke paşvana kedere. Mehmet Ağa, bakı Mehmet Ağa, qismeki Mehmet Ağa, begleri Mehmet Ağa bejin ya yerli kayalar. Eri. Bak evana Kırka aslanlar, Soğanay cemme, sarılarla taşdemirler, bir de kara kuşlar. Soğanay kelek ogun değil mi? Mehli Osman Mala Eşo Begi, Eşref oğulları. Ayırniye Mala Mehmedi Bego, evana ki esas zaten Mehmet Ağa qetiyana hatine. Beli. Beli. Mala Kemal Turan Bey. Evana Mala Halis Begi. Evana Qıya Begi mesela Mala Şükrü Begi. Bölge, millet insanı bölge xwe ez dibêjim ha. Beli. Ondan sonra Aşqaliyê de hene mala Qesîm wana mala Mela Qesîm wana resmî ona. Yani insanın millet bölge me ez yani o kadar bilgi sahibi me. Ayağınızda yaliyet keve göndere mesela Qazi Ziro Yekmal Kıpırana Eyüp Paşa evana. Ondan sonra bir keve gönde yaliyet Sinege biray xwe bêjim Serdo Eri. Anlamış mı? Eri. Ondan sonra bir keve gönde yaliye Cem Çeto ev gönde Qaqızmanê hene ora çend hed. Osman köyü nizam köyü ki eri eri evra rekti zafın. Beli. Ben yani biraz takipçiyim yani fazla değil. Ondan sonra esas bir keve yaliye Çata Ali Paşa gönde Ferhat Bege heye. Ona ama orijinal kumkine. Zaten çend malı zede jinini. Evet. Ferhat Bey ona orijinal kumkine esas ha. Yani zede gündeki kalabalık jinine, gündeki seyrege. Ondan sonra dizirikte vali Mamek. Ona evci günde beglere, günde redkane. Evet. Yani ben o bölgeyi diyorum. Aa, sizin bölgede de zaten o tarafı zaten Ziro, Kazi, Yekmal, Kıkaran Eyüp Paşa, Xadır da qismek heye. Evet. Nava acemada. Poxana da Ondan heye. sonra Hoxana, Poxana da heye, Kalender Bini ama Kok'tan Evet. resmine. Dikeve Ali mesela Elazığ'ı Babı Xarabıcım Malxaz, Penceruk o köyler. Kısmeki Şehir Verani mesela Şeyhleri Şehir Verani. Anam ismi. Bu şekil. Ya bavê Konkaz Sînê Lexer e. Mesela Em mezina de em misa hîn bû. Mezinê me galkê me bavê me merasa bû. Bax secera Konka esas Şêx Hecem Hesen e. Dambatê de dimîne. Belê belê. Serê Konka diçe Seyîda. Ana wî dibî Şêx Seyîdin. Seyîdin yani öyle basit bir aşiret değildir. Ben sana onu söyleyeyim. Na bak Muşê zaf zafın. Özmen beri zaten Kurmancı olarak hem özmen tenine. Günde ben nivi Türk nivi Kurmancı. Ayrıca Kurmancı olarak hem aile olarak hem tenine. Yani galkê me mesela Osman Ağa mezinê me ilk. Evet. Mesela eva karê Zora Bağa, Zora Bağa karê Neman Ağa, Neman Ağa jî diçe mesela mala Qerebişarê tek gal dibêjin. Mala Qerebişarê tek gal jî dikije mala Sînê Lexerê Mardin Derikê, Maziyê. Wala ama heft baba dijbirim hatta Sînê Lexer diçim yani. Qerebişar Sînê Lexer diçim. Bak ez karê Osman'ım. Osman karê Kerem'e. Kerem karê Mistê. Mistê karê Osman Ağa'ya. Osman Ağa karê Zorab Ağa, Zorab Ağa karê Neman Ağa, Neman Ağa jî karê Qerebşaretê Gala, Qerebşaretê Gal jî dije mala Sînê Lexer. Wextê min nêzîkî 9 salî bû. Evet. Ew jî hetanî işte ben nasıl sayıyorsam o kadarına gidiyordu. Aslında Kumka Numan Ağa da dikişine. Neman Ağa da. Numan Ağa da dikişine. Yani ama Rat ceme mesela Kumki ceme günde o veda heli. Evet. Evana Numan Ağa da dikişine. Esas serime hem töreme Qarabşarı, serime Qarabşarı. Yani babı galki me Qarabşarı. Şimdi zaten Ratki aşireti Eleşkir Toprakkale'ye geldiği zaman çadırlarda Osmanlı döneminde Evet. en kalabalık aşiret zaten Eleşkirt'ten Ratkarlar gelmiş. 600 küsur çadırla gelmişler. Tabi bu zamanla Dağmele Süleyman'da da Ratkiler vardır ha, aslanlar. He, mala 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 Ameli Neni. He, mala Ameli Neni. Bak orada yanlış bilgi vermeyelim, onlar vardır. Evet. Babı Karabeyciğim Erdoğanlar Ratkine varken Nav Elazgiri merkeziydi. Mesela Mezni Metin, Mehmet Ağa Giydi'nin yerleşmiştir. Yani Mehmet Ağa tarihi bir köydür. Mehmet Ağa öyle sonradan kurulan bir köy değildir. Ha? Ve amcamın oğlu da o konuda aydınlatayım. Yani ana yerli Mehmet Ağa, kadri Mehmet Ağa ne zaten ayrı bir meseledir. Evet. Yani bütün bizim bu ovadaki Ratki aşiretleri bizim bölgenin insanı hep Mehmet Ağa'dan ayrılma, kopmadır. Evet. Demek hoş ama yani em bixwe aile olarak bile em ji Mehmet Ağa qetiyane hatine. Evet. Ayrıca gone xwe tên cakane kele devdin tên Mehmet Ağa xwe gone xwe datînin xwe yerleşmişti. Ben arada çend sal derbas dibe işte galkemine Osman Ağa, karê Neman Ağa. Diçe biraz iki wî hediye. Navî Esed diye. Diçe Evet. Toprakkale wî ra Hesin Esed doğru merazi dikere. Ey kele yerleştirmişken bu hoş tek göndermez Ezidiya distine. Göndermez gönde Ezidiyane. Yani gönde çerik gönde golke me gönde me yani gönde ki bu kesini açıkçası. Av gönde me zaten desti Ezidiyane golke me te pere kubat distine. Evet. Av bu ahiri zaten 93 mazidiyeti da golke me ameli dora gön khara topik ke nava gönde orta gönde değil. Tabi çağla duramı kapacak kesin kalem kevi. Evet. 93 mazidiyet şeyde dönemi Atatürk'le ayali karşı Van'da mesela muhaciriyet çizde ateşleri nüfusu de dolu. Mesela bu demede aile kaya 405 doğru merazi çekiye desti. 45 nüfus altına gönderme. Evet. Ana araziye me bağlı tamam doğru göndem var. Yani hiç yok araziye metene. Harun abi ye ve ne çuna revanete? Ne yeme neşine revane ne nehi. Ya bak idiri bak Kara bejim bak gönde idiri ratka kum kajetler karım saymıştım. Bele. Zaten gönde vadi ama yadi tine ki cemi çeto çen hev hene yadi kağızmanı. Ye idiri bak zaten %60 %70 idiri zaten rat yine. Ağırlığa rat ki idiri zaf zani. Gönde mesela bizambın. Kısmeki puluri, Erci, Mürşit Ali, hatta aralığı kara koyun ediçe. Ya aslında Kumka. Têne vira ilmê millet yaymıştên. Alimê millet hîn kinê. Anamıştım mele olarak tên. Feqî olarak tên. Açıkçası. Avra da hev bela dibin. Demek evna elaş kirî bela dona. Aynen ise elaş girê da bela dibin. Yani ona vakti Güneydoğu'ya da göçmüş dibin tên. Vakti dönemesini lever da vira mesela zar zar mesela çend sal beri örnek diyorum belki bizim köyün mesela kendi tarihimizin buraya köye yerleşmesi 1820'lere dayanıyor. Mesela kaç yıl ediyor? 200 yıl ediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ondan daha kaç yıl önce de mesela bizim mesela büyükler buraya hoca olarak ilim, irfan millete öğretmek için geliyorlar. Redka mesela, aşira Redka mesela hatta İran'ı Ravan'ı çüne cakeni qisme gura maya, qisme geri hatine. Anlamış değil. Avu şekilde hev bela bune. Têne îdirê derbasê Qaxizmanê dibin. Qaxizmanê ji têne elac girê wira se hev bela dibin. Ana mesela Ağrı'ya da Nev Holland Bayisi heye xelkê Muşê, Fehmi Sosa xelkê Muşê ne ama öz xas red kîne. Ayrıca 2016'ya da çûm wer xwe re motorekî bistînim. Bu nesîb me jî stan bavî jî hatibû. Bavî jî belkî hema 80 zêdetir e yani yaşî wî. Sa qonî aha çêbû muhabbeteka zaf giran derin çêbû. Go genç go hûn çi qebîle ne salam go hecî wele em red kî. Wî şekilê go pekî çûn ko hatine çi hatine min go wele aha go doğriye. Go mesela çûne revanê cakerine gêrî zivirîne hatine îdirê ser îdirê derbasê Qaxizmanê elaş girê aha ölümüş bûne evana ji vira elaş girê cakerine yadê Qara yazıyı da diçin Bulanık'a yerleşmişti ben. O bir şekilde. Evet. Yalnız gerçekten bir bölge meda mesela. Mesela Redki bölge Melle Süleymaniye merkez elaş giri Mehmet Akika Soğana Kıyabe Keşiş aha bir bölgede zaf saygıyı merra yani aile merra göstermiş ki özmenler olarak. Evet, hani bizim bölgede bize çok yani Allah var hürmet ediyorlar yani açıkçası. Evet. Dedi mesela Meradvin mesela seri kumka seri mehmunun mesela bu şekilde bize saygı gösteriyor. Yani babamın yani saygıyı ki babamı göstermişti ki. Yani şimdi ben rahmetli babamın rahmetli mefek nandar bu zani ağa bu açıkçası. Yani bu mezun ne ki açıkçası. Ama da fakiri aşağı xwedê naçe. Yani babamın kalkımın mesela mala müsteçeriz. Biz öyle basit bir aile değiliz. Evet. O şekilde işte mala kadar ağacı tabii ki anacı mervine basit ne bunun ha ha mesela biz rahmetli Fevzi abi biz kendi abimiz gibi kardeşimiz gibi görüyorduk. Allah kanı rahmet etsin onu. Amin. Allah. Ha, tabii şu an yani şimdi devir kötü olmuş. Yani aileler dağılmış, parçalanmış. Evet. Artık kimse kimseyi pek fazla şey yapmıyor. Mezun beri mesela sad ki 9 sal 90 sal 100 sal amir kir mera gu mala qara bişar. Mesela Ağrı'da belki bince ve aşirat hene. Ta aşir eri herkes kare baba koy ama ta aşir nagice redkaz. Yani gerçekten bizim aşiret sahibi duyulacak, hürmet edilecek bir aşirettir onu sana söyleyeyim. Evet. O kadar. Ama hamci töreme Osman töreme Osman Ağa töreme Osman Ağa cema gunda yani iki kiden neçiye. Batı zariyata apebine Lolo Rıza. Hayı Avrupa beri. Evana İstanbul'a yerleşmiş bune. Aile kemen mala maksud bejin. Korapı babamine hak evana Denizli'ye yerleşmiş bune özmenler. Yani soyadiyame farklı navmedatına. Soyadiyame güçlü özmene. Soyadiyame güçlü özmene yani. Değişen yani farklı bir soy isim yok bizde.